Liwane êrişa dijî rêxistina Partiya Demokratîkan Gelan HDP'ya Bahçeli eva İstanbolê ku duh çarşemê rûdabû û kesek birîndar bû bi xwepêşandanekê hat şermezar kirin. Xwepêşandana bi pêşengiya rêxistina HDP'ya Wanê li navenda bajêr bi beşdarbûna hejmarek rûnişvanan pêk hat. Li ser navê komê endamê Komisyona Hiqûqê yê HDP parêzer Sedat Düşünmez axivî û li dijî êrişan rêxistinên HDP hişyar kir û desthilatdar rexne kir. Yani ev erişin ser HDP AKP MHP koalisyonu edukatiye tankasiye gelinmesin. Cütüşteki de jübeci Çin'i necbu milleti xwa. Erişin ser HDP u ser milleti Kurdike jübe faşizma xu peş bibe u ev erişene ser HDP ser milleti azadi xwaz çelbe. Parêzer Düşünmez got ku eger bersuçên êrişên dijî gelê Kurd yên berê hatiban cezakirin duh ev êriş jî pêk nehat. Yani hatta ne çad erişin ser Kurdlar hatı kirini ji doza HDP'ye peşingi ya Roboski ya Şemzinan ji hatta haftek peş ne jivani ev eriş kirini Şemzinan se umut kitap evi ve hatta beraat kirin ji gotin çi suçi vaninin ve evet tabi yani devlet ve hatta ne ji ev suçana kirin kapat kirin bu kapatı devam ki. Rûnişvanên ku beşdarê xwepêşandanê bûne wiha bertekên xwe anîn ziman. HDP ji bo gelibin destiyane Partiyekî Demokratîk û Aşîtî Serfirazî hatiye ava kirin. Faşizm îro ji qweta wê tirsê, ji îdeolojiya wê tirsê, ji polîtika wê tirsê. Ji bo wê ava yani em dibêjin ki ev êrişî hane ser HDP tê kirin, em van êrişan şermezar dikin. Em bêjin hezkin nava gelan da dijminahê bêx nav gelan da ji bona hindê em bêjin dest pêktinin ava. Ji hezkin ji HDP ji karê xwe ji armanca xwe dûr bêxin. Nikarin ki em bêjin yani çi bikin jî HDP ji Partiya Gelan e ve her sernavê her gelan bixebite jî vê karê xwe ji pêk bîne. Êrişê wan ji dijminahiya wan jî ji wan re em bêjin roj wê bê hesab bipirsin. êrişî ser HDP'yan qebûl nakin, kes qebûl nake, millet nayê qebûlkirinê her û êriş dikin. Bi aliyê qanûnî, hiqûqî, yasayê wan çi tişt peyda nekirine ketine pê provokatûrî êrî. Hêjeyê birxistinê ku Walîtiya Stenbolê derheqê bûyerê da agahî belav kiribû û gotibû ku wek êrişkarê rêxistina HDP'yê Baxçeli Evlerê kesê bi navê MES li gel du damancan hatiye desteserkirin û didazanîn ku derheqê wê bûyerê da lêpirsîn hatiye destpêkirin. Arif Aslan, Dengê Amerîka, Wan.